Guhdarên me yên hêja û delal di gera me ya vê xelekê de ji goşeya Tûrê Dapîrê em ê berê xwe bidin gundê Girê Vira da em hinek agahî û zanyarî li ser vî gundî bizanin. Dema te xweş be? Ya te xweştir. Tu çawa yî tu baş î? Walla saxiya we hemdillah. Ehlen û sehlen ser çava win hatin. Tu dikarî xwe ji min re bidî naskirin? Xwe dê xwe bidime naskirin. Belê kerem ke. Navê min Hesen e, Hesenê Şêx Mûs Girê Vira me. Tu dikarî piçkî ji min re li ser dîroka Girê Vira biaxivî? Bi Xwedê dîroka Girê Vira wextê ku em hatî yanî gund ava bû. Gund ava bû, fila tê de bûn, misilman tê de bûn. Teqrîben me wilo hesêb dikir yanî du gund dibûn. Wextê dibû eyda filaha em li eydê digeran û wextê eyda me bana em li eyda me digeran. Yanî gund gelek xweş bû. Piştre vê taliyê dor beriya heştê tiştekî wilo rabû fila jê çû. Fila bar kirin çûne Dêrikê. Wateya navê gundê Girê Vira çi ye? Ji wextê em hatî ve dibêjin Girê Vira. Ê vêca Girê Vira bê û Girê Fira bê bi xwedê em nizanin. Yanî ne hinek suala ji me dikin carê dibêjin xwartê an birazî ka tu ji kî dî? Em ji em ji Girê Vira ne. Ê vir dikevê tê de em fêhê dikin. Em fêhê dikin em em ji Girê Vira ne. Ê ne ji xwe ava mişkila. Û wateya Girê Fira çi ye? Çi çîroka wê? Ê fir vê cem hûn nizanê. Ev jî ka maneka wê heye heta dibêjin fir yanî ne vir jê derdixin. Fir hema fira xweş e. Ma me bêje wela tiştê firî çû. Bes ema vir ne xweş e. Ma bêje wela moj girê vira ye. Mana te heçî dibêjin mîne xwe vira dikin heta navî ew lê kirine. Belê. Ev xwedî ava muşkila. Roberê gund li ser hatiye avakirin derdora çi qasî tê heye? Yanî tev gundê kevn û evê ku nû yanî tovê pênc çuwana tê heye. Rêberê çandiniyê, xwedî çandiniyê hemû heye dûrî wî çandiniya. Erdê bes erdê ereba ye, yê mexmûriya ye. Ema tişta du sê gunde jî heyî, yanî erdê mehcer ya emlak dewlê dibêjin de. Em îcarê didin. Em îcara wî didin qet'î. Meselen herekî 80 donim senavê me. Xwedî şingî ve em heşt hezara didin çiqa salê yanî tovê heşt. Heta û niha jî hîn. Heta niha jî a niha jî îcar ser me mehsûb e. Jimara avahiyên gundê Girê Vira çiqas avahî ne û derdora çend kesa tê de dijîn? Xwedê teqrîben dor zêdeyî deh mala niha tê de heye bes ema ne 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 sa çend kesa xwedê teqrîben bila ma sih ensan za tev û zaroka tev de be sih tê heye. Çend malbat ji vi gundê derketine? Bê xwedê gelek derketine. Niha teqrîben dor pênca ne li mal in. Yanî ne li vir ne sakinê xaniya wan li vir in bes ema çûne. Belê jimara va xortê yê niha ji gund derketî jimara wan çiqas in? Yê çûyîn berê xwe dayîn herêmê, yê berê xwe dayîn Ewropa. Xortê ku çûyî berê xwe dayî herêmê teqrîben ew û yê berê xwe dayîn Ewropa teqrîben dor 20 xorta tê hebû. Rojhilat ve gundê Xemra, Til Sidiqa û cinûb ve yê qiblet ve Girkê Selmane, Rojava Hêmata ye û yê bakur Kanî Pehne. Li ser pirsa min li ser eşîrê yê ku niha li vî gundî peyda dibin çi eşîr hene? Yê xwedî eşîrê niha Harûnî ne û Emerdelî ne. Ermedela. Emerdela. Ermedela. Ermedela çi tişt çi dilzanî. Na ew rîzokê ew na dibêjin bawelî ne yanî ew bawelî ne ehlê rîzokê ne wina hatine û muxtar xwe ew jî dibêje yanî ew jî baweliyan dibêje em hesinî ne hesinî ne. Sê eşîr tenê li vê peyda dibin. A sê eşîr tenê ne halên vir in. Te got Hesine û Ermedela û Harûn. Ama ez tenê Harûnî di vir dibêjim. Erê kiça ji vir diçû. Stana ya ku li gundê Girê Vira heye nîne? Nîne. Nîne? Na li Gundê Xemre heye. Çima li vi gund nîne? Îna li vê dê zarok nebûn wilo. Kemiya zaroka wilo nebûn heta meselen zivistanê tê de vekin û staz werin. Hebûn walla çendek hebûn. Çê ne çêkirina va de vê cî zarok elimîn çûne wê dê. Kesê ku ji zankoa xericîn li vî gundî peyda dibin an No. nîne? Nîne. Lê ez ê dîsa vegerim ser pirsa xwe te got dibistan li gundê me niha nîne. Ev zarokê niha fêrî xwendinê dibin çin kî dê? Diçine wê dirî. Diçine Girê Vira yê Xemir. Yê Xemir. Û ji xwe yê sefê heftê û nihê wa ew diçine Dêrikê. Zivistan e meselen di navbera her du gunda xwelî ye, ax e. Çawa çê dikin Axa niha qismek jê beqaya teqrîben niha şixulê kîlometrekî an herî heye anîne. Nexwe êdî hemû beqaya. Qena wextê çêkirîn qena malum ji cem me diçê diçê wê dirî. Niha zarok nema hemû tev destê çarek yê malekî ne diçin. Nexwe êdî aktirê ema niha ev Ebo Reşîd Hemû dibêjin de kurê wî ji ber zarokê xwe çû çû Dêrikê. Ji ber medresê. Ha ve mişkile me yanî. Belê ez gelekî spasiya te dikim li ser va agahiyên yê ku te danî ber destê me îro. Ya lew salen ser çava. Gelek spas û spasiya we dikin û xêr û selamet hatin. Sax bî. Sax dir ya lew salen. Guhdarên hêja û delal em giyan dawiya xeleka xwe ji goşeya Tûrê da Pîrê ta xelekek dî û gundek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.